Îmam Umer razibîne Xwedê lê bîtin, carekê li cara kesekî dibînîtin. Û ev kese her yê vê duayê diketin û vê daxwazê bi xwe diketin, Miştî ya Rebî tu min wan ebdê di xwe kêm hesab bike. Û yê dibêjîtin dubare diketin. Îna Îmam Umerî razibîne Xwedê lê bîtin got ya zalam eve tu çi dibêjî? Eve çi cûre daxwaziyeke tu li Xwedê Teala dikey? Îno vî zalamê got ya Îmam ma te gurê nebiye Xwedê Teala dibêjtin we qelîlun min ibadiyeş-şekûr. Anku kê min ew ebdê di min ew ê şukra min dikin. Şukreka heqîqî, şukreka pêtivî, şukreka laîqî nîmetê Xwedê Teala. Ew şukr bîtin ew Xwedê Teala divêtin. Ew pê razî bîtin. Ne em zimanê me bêjte şukr bes dilê me Tiştekî dîke bêjîtin, tiştekî dîke tê de bîtin.